Belê temaşevanê me em bultena xwe bi heca Êzîdiyan bi dawî bikin. Êzîdiyên Efrînê yên ku ji hecê vegeriyan ji aliyên Yekîtiya Êzîdiyan ve li Şehbayê bi merasîmekê hatin pêşwazîkirin. Êzîdiyên Efrîna dagirkirî ji bo pêkanîna heca xwe çûbûn Laleşa Nûranî. Piştî temambûnê ya rûresman Êzîdî vegeriyan Şehbayê û bi merasîmekê ji aliyê Yekîtiya Êzîdiyan ve hatin pêşwazîkirin. Êzîdiyan hêvî kirin ku ev bone bibe navgîna belavbûna aramî û aşîtiyê. Derbasî 60 sala dibe. Ev cara yekê ye bi rastî derfetek pir mezin ji me re hate vekirin. Em bi girseyî derbasî heca xwe bibin. Lalişa Nûranî ciyê me yê herî dîrokî. Bi rastî jî em spasiya Xweseriya Demokratîk dikin, rêveberiya me dikin. Ku îro ev derfeta ji me re vekirin, em bi saxî û silametî çûn derbasî heca xwe bûn. Di milê din de jî ev cara yekê ye, yanê rê ji me re vekirin. Em spasiya wan jî dikin. Bi rastî jî em kanin bêjin her sal şeşî dihan deriyê hecê tê vekirin, hec jî şeşî dihan heyanî 13 berdewam dike. Îro ji di vê çalakiya pîroz wek dibên pêşwaziyê hecacê me yî Lalişa Nûranî, em gavekî di sedsala 21a de li hember sîstema desthilatdar, sîstema koletiyê, sîstema her tim dixwaze gelê Kurd bin dest bê, gelê Rojhilata Navîn bin dest bê, lê bersîva herî mekin di sedsala 21a bi fikr û felsefê Rêber Apo, bi sekna jina azad, hev gela ti carî bin destiyê qebîl nake. û ez dixwazim hev şabûnê me em Rêber Apo jî di nav xwe de bibînin û ê hepsê zîndana jî derkevin û birîndarê me çê bibin.